Ev dem û hemû demên me baş temaşevanên me hêja. Îro roja îniyê û dîsa em ez Meyane Hesen di bernama Avaza Pênûsê em hember hev in. Mijara me îro Eyşeşana Kurd. Eyşeşana Kurd xwe bi serhildana xwe ve naskirinê, bi serhildana ku tîpên zêrîn ve navê vê hatiye nivîsarê dîroka Kurda de. Temaşevanên me hêja ez dixwazim ji we re çend giliya hildime zimîn ji bo ku be pirs dane ez dixwazim cewaba vê pirsê bidim ji we re wan pirsa bidim û dîsa dixwazim ji we re yanî min we re gotibû dîsa jî dibêjim Berbang TV hatiye avakirinê ji bo ku ji bo miletê me, ji bo gelê me, ji bo ku îro em tên asîmîlakirinê zarokê me haş çand û kultura xwe tune nin û Berbang TV îro wek pira navber Kurdên Sovyetê berê û Kurdên welatê Kurdên her çar parçê Dinyayê re em dixwazin bibin wek pirek, wek em hev daha baş nas bikin, daha baş bizanibin û bi rastî jî armancê me yanî bi navên çaw min re pirs dan bi navên rewşenbîra ve tune ne. Tek armanca me yek e wek em zimanê xwe bîr nakin, çanda gelê xwe miletê xwe bîr nakin, kultura xwe bîr nakin û tek armanca me yek e xizmet, xizmeta me ji bo be. Temaşevanên me hêja ez dixwazim ji we re hinekî kurtajiyana Eyşanê bikim û berê vî yekê ez dixwazim li we re bêjim ku îro mêvanekî me pir giranbiha yê bê bernama me. Hûn zanin yanî her kes îro nikare, her mirov nikare vî yekî bêje yanî tişteke esa mezin kiriye ji bo gelê xwe ça ev însana. Eşîşan rojên pir dijwar derbas kiriye. Rojên pir yanî rewşa wî ne baş bû tanga peretiyê de yanî ez vê dixwazim bêjim qezenca wê tune bû û ji bo vî yekî Eyşîşan gelekî dijwarî dît jiyana xwe de û tenêbûnê de mir. Tenêbûnê de tenê tiştê de yanî nexweşxana Îzmîrê de tenê çû rehma Xwedê û kes bavî tune bûn. Merivê nêz bal de tune bûn. Û ev meriva ev însana bi daxwaza ruhê xwe bi daxwaza dilê xwe ve tirba Eyşeşanê de tezekirinê çêkirinê çawiya qal dikir qise dikir heşt roja tenê dixwast nikaribû tirba Eyşeşanê bibîne. Yanî pir tişteke bi zor bû. Ew min var besa mêvanê xwe got, navê mêvanê me îro Hesenê Elî ye û ez hinek jî besa kurtajiyana Eyşeşanê bikim. Paşê ez ê bixwazim wek heval rêjî ji me re vîdeoya Robîn Reşvan ji me re nîşan bike û dixwaze fikira xwe besa Eyşeşana Kurd bêje. Robîn Reşvan ev jî îro yanî kedeke mezin tîne ji bo gelê me Amerîkayê de dixebite, radyo Amerîkayê de û yê fikira xwe besa Eyşeşanê ji me re bêje, besa keda Eyşeşanê ji bo milet. Eyşana Kurd 1938 salê bajarê Diyarbekirê Amedê hatiye ji dayika xwe bûye maleke navdar. Bavê wî û dayika wî merîne pir navdar bûne û ça Eyşeşan digot Bavê wî stranbêjeke pir baş bû. Dema ku wî stran digot ji gundekî heyan di gunda dinê dengê wî dihat yanî guhdarî dikirin dengê wî re û êvara va mala wan de wî malbatê de yanî dîwanên stranbêja berev dibû û Eyşan Eyşeşan xwe zarokek bû. Digot xwezî dengê dîwarê me hebûya wek. qise bikira, qala wan rojên baş bikira. Ez zarokek bûm, xwe koşeke dîwar de vedişart û guhdarî dikir van stranên stranbêjên malê me de, yanî bavê min çawan stranan digot û ev stran me giş bîra min de mane. Eyşîşan dema 9 salî bû bavê wê diçe rehma Xwedê lê malbat fehm dike ku Eyşîşan naxwaze yanî stranbêjiyê berde gelekî hez dike ji vî yekê. Keçik 15 salî bû didine mêr. Mêrê wê jî gelekî mestir bû bi salan va Eyşîşan zewicî bû xwedan jin zar bûn. Eyşan wek zaro hêvî tê ser jina wî yekemîn û pir rojine tengosiyê dikişîne, dijwar dikişîne, nikare yanî gelekî vî yekî vê tengosiyê de jiyan bike û Eyşîşan keça xwe dide û direve ji Diyarbekirê bar dike bajara Eyntabê. Bajara Eyntabê de li wir de bi dirûnê ve pere qazanc dike wek serê xwe û keçê xwe rê bibe. Lê pir rojine dijwar çetinayê kişandiye Eyşê Şanê. Radyo Tirka de stranên Tirkî digot yanî stran Eyşê Şanê. Vî demê de heta çend demeke pir kurt de keça wê dimire û Eyşîşan gelekî ber xwe dikeve, gelekî yanî daxeke pir mezin bûye ji bo Eyşîşanê û Eyşîşan nikare diha Eyntabê bimîne, bar dike bajara Stenbolê. Li wir de demekî jiyan dike, radyo Tirka de stranan dibêje. Îcar ji ev stranên bi zimanê Kurdî jî dibêje, bi zimanên Tirkî jî dibêje û xwe bi van strana ve dide yanî naskirinê nav milet de. Stranek jî pêşkêşî Rojê Xwinî Reş yanî çawa wî digot pêşkêşî qedera Xwinî Reş dike. Navê vî stranê hema qeder e û ez dixwazim wek rêjî vî stranê ji ber re nîşan bikim û guhdar bikim. Ay li qederê Te ez ê ji xwe re kirim şivanekê xwe ya xwe bi kulabê ling bike mor Te dawê ji xwe re kirim axakê xwe heqsizê heqbermezê bêbextê sextekar Yar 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 lê qederê yar. Ay lê qederê Te ez ê ji xwe re kirim tu car tu ji min re bûyî bazar Te ez ê kirim tu carekî bîlmezê bi bazarê xwe li zarê kirime zerar Yar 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 lê qedere yar. Ay lê qederê Te darê çogirê daye ser pê min sey xwe bê min ji welêt derxistiye mal xerabê te ez girandime war bi war yar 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 Ay lê qederê Ez ê nivirekê li te bikim bira gunekê em bibe marekê reşê tiremar bira li ustê te bişede qederê bi te re bigere mêrge bi mêrge yayle bi yayle ji te nemîne war bi war yar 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 lê qederê yar. te bikim bira gunekê bibe marekî reşê tire mar bira lustê te bişede qederê bi te re bigere merge bi merge yayle bi yayle ji te nemîne war bi war ya yar ya lê qedere yar a lê qederê Wela tirsim tu ya xwe min bernadî Heya roka vê mirinê Kefen û sabûnê xwendina xoca Kûrîna tirbê singê kundolanî sar Yar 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 lê qedire yar. Ay lê qedirê Te darê çogirê daye ser pê min sey xwedê min ji welêt derxistiye Mal xerabê te ez girandime war bi war yar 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 Ay lê qedirê Ez ê nivirekê li te bikim bira gunekê em bibe marekê reşê tire mar bira li stê te bişede qederê bi te re bigere mêrgê bi mêrgê yayle bi yayle ji te nemîne war bi war yar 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 lê qedere yar. Erê. Temaşevan hêja paşê ez ber dixwazim hinek peyamê me bixwînim. Xwişka Leyla Çildergûşî pêşkêşana Berbang TV weşan xweş dibêje spas dikim. Hinara Tajdîn helbestvana me navdar ax reş qederê erê mamoste wele bi rastî jî saye qedereke pir Ne baş bû. Omer Siyabedîn barê xwişka Eyşeşan bi husta bi husta rengîn bi tu bi tu çarî ji bîr nabe. Em ê her dem wê bi rêzdarî bikin bîr. Pir spas dikim Omer Siyabedîn. Mamoste Derwêşê Serhedî rehmet li ruhê hunermenda nemir be. Rehmet miriyê be be. Rafîkê Yaqûb silav û rêz Maya Xan zor spas ji ber roj spas birayê Rafîk. Paşê Medîne Mîrzoyê va me re silavê xwe dişîne spas dikim xwişka Medîne. Hacî Ataman silavên xwe ji we re dibêje. Wezîrê Kinyaz Mîrzoyê hûn bi xêr hatin xwişka me yana spas dikim hûn jî bi xêr hatin. Sedî Yûsif ji programa Berbang TV serkeftin spas dikim. Helbestvanê me hêja spasiya ji ber re dibêjim. Zerdiz Kobanî hevar hevar baş silav û rê ji bo bernamaya serkeftin spas dikin ji ber re spas dikin ji ber re jî. Ahmet Barakliç ez we mêvanê me mêvanê we temaşevanên we silav dikim serkeftin ji ber re dixwazin. Em jî ji ber re serkeftinê dixwazin spas dikin. Dîlber Mamêdova her hevî spas dikin. Dayika hêja. Hûn jî her hebin. Hesen Celîlov her bijî me ya ne Hesen wera pêşdaçûnê dixwazin spas dikin Hesenê Hesen Celîlov spas dikin Wezîro silav û rêz spas dikin. Wele pir gelek in peyamên me em dîsa jî niha ji bernama xwe hinekî em dîsa ji Eyşanê ji we re qise bikin, qala Eyşanê bikin, jiyana wî bikin û ez ji we re dixwazim dîsa bêjim ku Bi rastî jî rojine pir dijwar kişand Eyşê Şanê Stenbolê ji Stenbolê Eyşê Şan bar dike ji bo ku bar dike Almanyayê ji bo ku wan wî zemanê wan wexta qedexe bi kurdî xeber dan. Stran gotin û ji derdê wî yekê Eşîşan bar dike Almanyayê. Çend sala li wir dimîne û careke din dîsa paş de dizvire. Dizvire Îstanbulê. Li wir cara duemîn mêr dike, sê zarokê vê çêdibin. Lê mixabin dîsa jî ev nêrînên me ji feodalîzmê ku maye, ev nêrînên me Dîsa jî astengî çêdikin jiyana Eyşeşanê de û Eyşeşan dîsa jî yanî malbata xwe dêle. Dîsa jî ji malê diçe. Wî demê dayika wê pir giran bû, nexweş dikete dikeve û Eyşîşan qise dike divê heftek berê miriya dayika mirina dayika xwe min dayika xwe re xeber da û dayika min ji min re got, got Eyşîşan her tiştî bêle bizivire li malê. Û bi rastî jî divê fikra min hebe ez paş de bizivirim lê hinek kar xebat hebûn destê min de. Min nizanibû dayika min nexweş e. Dayika Eyşîşanê gelek nebaş bû û dixwest berê mirina xwe keçê xwe bibîne lê malbat razîbûna xwe nade ji bo ku dîsa jî dibêjim wî demê gelekî yanî nêrînê sert feodalî mabûn nava Kurdan de û Eyşîşan re qedexe bû nikaribû bizivire mala xwe ji bo ku malbat qebûl nadikir. Dayika wê berî mirinê dixwaze keçê xwe bibîne lê mixabin dayikê re na Eyşîşan re navêjin. Dema ku dibîze dixwaze bê ser tirba dayika xwe dîsa jî nahêlin û birîneke kûr dilê Eyşîşanê de dimîne. Eyşîşan gelekî ber xwe dikeve û wî demê bar dike diçe Almanyayê ji wir Bexdayê çend sal Bexdayê de jiyan dike tevî hunermendê Bexdayê yanî navdar nas dibe konsera dide û besa dayika xwe straneke gelekî yanî bi êş dinivîse evî kilamê ve gelekî navdar dibe Eyşîşan navê vê stranê jî Heyva Xwedayê ye. Hawir re jî rica dikim vî stranê jî nîşan bike ji me re. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Dayê qurban ji xwe ra pê li piser pêlê dixidavê ser keleme. Hecî xanim dîsa îro dilê min şewitê dayika min ket bîra min ê. Desturê çavê min xerîba Xwedê fena barana biharê tê ji xwe ra nasekine. Deywax dayê xerîbim dayê. Deywax dayê bêkesim dayê kesê min nema li rûyê vê dinyayê dayê derranim dayê. Deywax dayê mala min ê, mala min ê. Dayika min dinale haya min tune ye. Der û cînara dibin Elîf Xatûne mêvan kine keçika te zera Salihayê. Hecî xanim dibê ez naxwazim kesê biranên ser min e. Dewinê ji bo Xwedê têlefonê vekin li têlê xin. Bira Eyşana min a dilşewitî were Ezîzê ber dilê min e. De bira were min bibe doxtor û hekîmayê Wele ji xeynî Eyşana min kesê min tunine De eywax dayê xerîbim dayê De eywax dayê bêkesim dayê Kesê min nema li rûyê vê dinyayê ez bimrim dayê. Di heywax dayê mala min şewitî mala min ê dayê kula Xwedê bikeve mala bavê Osê Salihayê dizanibûn ez li ku me xeberekê ji bo xêra Xwedê nedane min ê wela heyfa şîr û emegê te dan ewladê bêxêr li koşê xestexanê bêkes û bêxwedî Zêra û Elî natine ber serê tine dayê Dey wax dayê xerîbim dayê Hey wax dayê ez bimrim dayê Wele kesê min nema rûyê vê dinyayê dayê Bê kesim dayê. Erê temaşevanên me hêja ez niha dixwazim mêvanê me wek bê stûdyoyê mamoste Hesenê Elî besa meqala vî mêvanê me ji we re dikir îro hewl rejî mêvanê me. Swêd, Stockholm, Stockholm dimîne. Hûn bi xêr hatine mamoste serçavû hatine. Ez li Stockholm dimînim ne li Norvêcê. Hûn çawa te mamoste? Wala ez baş im. Min ez bi te re bûme heval. Min keçika xwe nas kir. Ez hîn jî baştir bûm. Ez ji te re hezar carî spas dikim. Tu navê xwe bi herfên zêrinî dinivîsînî. Li pêşiya bernameyê gelek dengbêj û kedkarê edebiyata kurdî te ûnan resmê wan sûretê wan te ûnan yanî te dîroka dengbêja bi tu ûna ber me erê ê piştra me strana Eyşan Eyşana Elî me gudar kir me qederê ê ne yanî ne mumkîn e ku meriv negirî ku meriv xwe ew bigire erê di dest qederê de di dest qederê de pir kişandiyê di dest qederê de pir kişandiyê di dest bêkesiyê de pir kişandiyê di dest yanî wem jiyaneke xwe wiqasa xirab hebiyekî ew carekê dibêje İbrahim İbrahim Tatlıses nas dikî ew Kurd e Dibêje li Tirka xwedî derdiket li min xwedî dernediket. Dibêje ez dixwazim min dixwast ez bernama çêkim bi tewkê bi vîdeo tişta çêkim tu kes li min xwedî dernediket tu kesî destê xwe dirêja min nedikir. Erê ew strana wê yê paşe ew keçikek li paş wê yê işte ew keçika Eyşe Şan e Yasemîn Turan. Ew keçika wê yê erê Min li Îzmirê min dî ez ê ew jî bûm ez çûme ba ba jî ez ê naş te re ew bikim. Erê silav ji çar parçeyên Kurdistanê re. Silav ji çar parçeyên dinyayê ku Kurd lê bela bûyî, ku dilê wan bi Kurditiyê, bi welatê wan, bi dengê bi dengê Kurda tijî bûyî. Silav ew kesê ku me gudar dikin. Silav ji Kafkasya re, Bakû re, ji Kurdê Yezîdî re. Ez bi xwe ji Kurdê Anadoliyê me. Min belkî bi te re gotiye em bi xwe jî em em 300 salî li ber vê em ji we qetiyanî hena em bi zorê kirinî Misliman. Lerên. Me qala vê yekê kir ji ber wan me xeber da. Silav ji Kurdperwerê mezin rêzdar ji nav me di demeke nêz de ji nav me bar kirî Kinyazê Îbrahîmov. Silav ji wî re. Em ê soz bidin wî, zarokê wî, neviyê wî ê rokê mizgînê bidin wî, ê bên bavo em hernî ser axa xwe, em ê li ser axa piyan kar kinî. Înşallah ew rojana ne rojê dûr in. Em ê hingê mizgînê bi Îbrahîm bi Kinyaz Îbrahîm danî. Xwişkê keçika min a delal ku tu zanî me Kurda ê hunermendên me, ronakbirên me, siyasetmederên me, dengbêjên me li ser axa xwe nemirin, yî li xerîbiyê mirin. Mehmûd Selîm Beg li li Sûriyê jiyana xwe ji dest da û pereyê xwe ku pê dermanekî bistîne tune bû. Qenadê Kurdo, Ordixanê Celîl û Zera Ûsif û bi hezareyê din cî li ser axa xelkê bi dilekî xemgîn cî çûn ser rêka xwe. Ez te re dîsa spas dikim. Te tiştekî wiha xweş çêkiriyê em ê em ê Eyşe Şan em ê ew bikin. Ez rojekê Min dixwest ji ber re pirsekê bikim. Ebêjin. Me temaşevanê me re got besa besa yanî qala xewata we kir min got wek hûn gelekî keda we bo miletê me gelek e ne biçûk e û tirba Eyşeşanê we çêkiriye û ez dixwazim bizanibim Yanî ji bo çi we ev yek kiriye? We Eyşeşan ne bizmamê we ye ça ez zanim yanî ne we qeviya naz nadikir yanî ji bo çi? Yanî daxwaza ruhê me bi ev yek. Eyşeşan ne Kurd e. Eyşeşan Kurdistanî ye. Yanî çar parçe Kurdistanê wê nas dikin. Çar parçe Kurdistanê ji wê hez dikin. Ew Kurdê nê Anadoliyê jî ew hezkirineke xwe tabiyat ji ji bo Eyşe Şan heye. Di mala her kesekî de qeseteke wê heye. Ew apekî min hewo reî heye hîn jî 94 salî qeseta Eyşe Şan veşîr kiriye veşîr kiriye wê wexta ke ez ew dem ez xemgîn dibim ez dibêjim ji min re ew ka Eyşe Şan têkin. Keçika min a delal Sala 1970 bû ez li Stockholm li mal bûm. Baran tiwarî, şeveriş bû, tarî bû. Postecî poste avit. Min çû ew ke min çû kovareke bi navê Nudem. Min anî, min lê mêze kir wekî ku bombekê ku li dilê min xist, tê de wiha xebereke xewa Eyşe Şan li Îzmirê bêkes, bêxwedî miriye, piştî sê meha xeber nebîst. Erê ew heval jî Mistefa Ay Aydogan tu re spas dikim. Erê ew jî mirovekî hêja ye. Erê min xwend yani ez rû vê carê jî rûniştim girî. Min qeseta wê yê kirê were bê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mal. Ez bê mal bûm, bê mal bûm, ez li ser kaniya xwe bûm, bê av mam, were bê mal, were bê mal. Bê mal, siyarê siyar bûne û ro peyayê hêle ketine û ez ê nizanim eger li siyarê malê bavî xwe re çi bêjim, were bê mal. Erê min biryar girt min got înşala rojekê pereyê min ê bibin. Ez ê ji hevala jî hinek sponsor sponsor bistînim ez ê herime tirba Eyşe Şan çêkim. Li sala 2070 û min li hevalekî re min got wî hevalê ji got temam got em dikarinî sponsoriyê te bikinî. Ez rabûm çûme Îzmirê ez heşt şeva li mezele wê gerîm. Mezel tune. Got ve min re yekî got got tu herî ew kê got tu herî îdaran ew kê ciyê dayîra ew kê mezelan ey goristanan ew lê dinivîsê got tu herî wira got tê ew bî em çûnî wê derê jî em lê gerîn me nedî heşt wê salê 240,000 însan mirû li Îzmirê. Me hemî di ber xere derbas kir yanê li çevra Îzmirê jî. Erê me di ber xere derbas kir me nedî. Navê wê Eyşe Şên bûye ne Şan bûye. Erê wê gotî Şan. Erê Yanî bo vê yekê ve nadî te rê carekê we. Rast e. Erê vê carê jî me çû em min du sê heval dîn min pere jî dan wan. Min got ya em hernî li tirba Eyşe Şan bigerinî bibînî. Kes nizane ki keçika wê li kî yê, kurê wê li kû yê, mala wê li kû yê, tiştî kesekî ki dizane tune. Ez çûm bi navenda partiya HP, HDP. Ez çûm min got selam aleykum, min got ez dixwazim ez hatime tirba Eyşe Şan çêkim. Wexta ku min wer got kalek rabû xwe avite ber ningê min. Got ez qurbana te me. Got te çi şîrekî helal mîtiyê law got ew kula di zikê min de yê. Got niha tu hatî got mala min mala te yê. Xana min xana te yê. Erê got ez ê ew bikim ez ê helal kim. Em em lê gerî me nedî me keça wî jî nedî. Ez ji te re bêjim em heşt em sê mere çar mere em çûnî ew ji Mardînê û ez qet bîr nakim. Em çûnî li nav mezelê Îzmirê gîştka gerî. Yani nav mezelê ê Îzmirê yani belkî 500,000 e belkî çiqas e. Erê Kurdekî Mardînî dolmişa xwe hew erebe xwe hew me me re çû. Ez ji te re bêjim li ser ewkê li ser gore ew kaseta Eyşe Şan teyp kirî dem qîrne. O hawar hawar min dît min dît min Eyşe dît. Em çûnî gora Eyşe jî weke jiyana Eyşe xirab e. Ne kesek çûye ne jî kesek hatiye. Me êdin ew ewkê wê yê ew agahiyê wê yê li goristên henan ew keça wê li Îzmirê wî yê. Me ji wê re telefon kir. Ez te re Yani hûn nas bêjim. dikin malbata wê, keça wê nas dikin kur. Ça ez zanim sê zarokê wê hebûn, du kur, qîzek. Ez te re bêjim. Min min jê re telefon kir, min got ez hatime diya gora diya te çêkim û min got werî em biaxifinî kem çirek nî em çirnek nî. Hate hat got Got ûne got got ez got ew nadim got destûr nadim got pevin ew kê pevin Amedê. Min got çima? Na got diya min got tê tu li vir bî min got tamam. Ew ne tiştekî ew ke. Erê Yani bo çi çi bû mana wê? Ê? Mana wê çi bû? Yani bo çi rast na? Ha işte wa got ez em em li vir nî got ez li vir im got ez diya xwe nadim. Ê min got tu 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 zanî. Şaredarê Diyarbekirê Osman Baydemir jî li min re got Kak Hesen got ez ê her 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 ewkê bidim alikariyê bidim te ew bikî. Min got em ê înşallah tirbe wê ûnî Diyarbekirê em ê li hemû mizgeftê Diyarbekirê ji wê re selakê bixwînî em ê bîn Eyşe Şan hate nav axa xe. Ê new. Erê neyse me tirba wê çêkir kevir bi navê wê tiştê wê. Tabî li vê nawerê ew kê mîta Tirkiyê ez ew dikim teqîb dikirim. Ka ez çi dikime çi nakime çi nakime. Erê me çû me gora wê vekir bi qasî deha 15 20 kesa ew gijî welatparêz bûn. Erê ew gît digirîn gî gît digirîn. Erê bêjim me tirba wê çêkir. Erê polîs ez gudar dikirime. Telefona min jî gudar dikiriye. Erê min hevalekî re got hevalekî ji min telefon kir got tirb çêkir min got min çêkir. Min qasî ew Atatürk çêkir. O qes mezin min çêkir. Ew polîs li min re got ku te ver gotiye ya min got çixar henek kirin ew kirin. Erê Di paşingê jî me çû tirba wê çêkir. Me min li Îzmirê min ji bo wê mewlûtek da. Erê ewana hemî polîs gî ew kirine, gî kirine teqîb kirine. Erê îşte re bême Ez me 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 heftekî te av tirba wê çêkir, gora wê çêkir, me ji wê re her tiştekî wê kir. Me ji wê min ji wê lê ew xwest lêborîna xwe xwest, min got em li te xwedî derneketinî, min got tu me biborînî, tu me efû bikî. Em zate Kurd min got gî wiha ne xwe wexta ku wexta ku hunermend, siyasetmedar û ew ku tewin min got em pê wan digrînî. Ne hewce yê ku tu pê miriya bigirî. Wexta ku tu xuşiya yem li te xwedî derketanî belkî hîn baştir bûya. Erê me ji te re bêjim anê Eyşe Şan Eyşe Şan ewkek bû, kutubxanek bû. Eyşe Şan dîndar bû. Wê yê navê xwe çi ye? Ez çûm mala kurê wê, ew kurekî wê ha te got ew kê. Eyşe Şan carekê zewicî ye. Ez ji te re bêjim ew kitê ew ew ka xwe ye, ew Qurana xwe ye, Qurana Eyşe Şan e. Ew ê her êvarê ew Qurana dixwendiye. Erê ew jî ferqa xwe ye, ew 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 şaredarê Ayşe Şan zartî de mewlûda dixwend yanî min ez vîya jî zanim Quranê xwe dixwend zaroktî de dixwend yanî gelekî dîndar bû maleke dîndar sofî bû. Quran Quran ezber dixwendî. Quran ezber dixwendî. Erê zate dengbêjiya Eyşe Şan jî ji xwendina wê ya Quranê yatî. Erê bavê wê dewk bûye, bavê wê melewiyê ewk bûye li mala wan Mala wan her êvarê li her êvarê dengbêj digeştine hev. Hineka qala Kurdê Sovyet dikiriye, hineka qala navê xwe çi ye Zembîlfiroşê dikiriye, hineka qala Leyla û Mecnûn dikiriye. Mesela wexta ku wana qala Leyla Mecnûn dikiriye gelek pê tigrîne. Eyşe Şan jî li koşe rûtiniştiyê wê yanê piçûk wî nav mîleta ew ew wî yanê jî hez dikirine yanê kurê wê got yanê dibêjim kurê wê li Mirat ew li Entabê dijî wê got wî got diya min tu got tu nav mîleta rûtiniştiyê û wê jî deng heltenayê dengê kilama wê ew kê tu gotiyê jina tu gotiyê qet tu nebûyî em Quranê dixwînî tu kilama tistirî dengê qet ew kî yani gotiya min tu gotî hûn Quranê bixwînin ez ez Quranê dixwînim ez ez strana jî ez strana jî bim Erê ez ji te re bêjim yanê Eyşe Şan ne jineke wiha bi bi deqa bi saeta bi ew ku were ew kirinê dawîkirinê ew jiyaneke wê ya gelek ew ke bû. Erê ez ji te re bêjim keçika min Eyşe Şan yani ê rast min ji kurê wî helnayî ji ew wî helnayî Eyşe Şan li sala 1938 wexta ku li Dêrsimê ew bûye ew hatiye dünyayê li sala 1996 û 12 li 18 qanûnê ew ê jiyana xwe ji dest daye. Na, ne di nexweşxanê de. Ew bûka wê. Yanî sob çû rehma Xwedê mamoste. Bûka wê, bûka wê ve min re got, bûka ki xwe pir re mam Xalîse yî. Got mam Hesen got hinek dibêjin Eyşe Şam tenê mirî. Got na got li İzmirê. Got li İzmirê miriyê û cinazê wê jî min şuştiyê. Got cinazê wê min şuştiyê. Got heta qîza xwe got min gotiye bi qîza wî re gotiye bi keça wê re. Gotî Yasê min em bişûn wala gotî ez nikarim bişûn. Êdî tu vê min min şuşt min cene ewkê wê ew navê wî çi ew paçê kê Erê paçê ku navê. Got min şuştiyê min ew kiriyê me Kefene? Kefen. Got min kefenê wê lê kiriyê got erê got min belikek ewkek pelek ji Quranê derxistiyê pelek ji Qurana wê derxistiyê û kiriyê nav kefenê wê. Got ew wem çûyê got min ew newî got. Erê ema got pişt ra got kesî got Got kes ne lê geriya kes lê ne lê lê ne ew new kes lê negerî. Wexta ku min meseleyê wê dî me çû ji ew ku ji wî rêvebirî pirsîm ew kesek hatibê. Hatibû ziyarete wê got wala kesek natiye. Got hûn hatin got hûn çi tewane got hûn çi ne. Wala min got ji ben hezkerek xeme min got min xwest ez ewka wê çêkim. Ez tirba wê çêkim. Erê wekî wekî ev wî jî wî jî wekî pozê xwe qerçiman. Erê pozê xwe qerçiman yanê wekî ew neda. Erê ê yanî ew kesek ku li stranên Eyşe Şan gudar kirî ew kesek çûyî ew kê erê ew tiştekî ew kiribe. Eyşe Şan tê Entabê li Entabê li yekî re tizewice. Ew Ereb bûyî. Yanî ne Kurd bû. Dibêjin yanî wesiyata bavê wê bû. Na ne Kurd bû. Ya Ereb bû. Erê ya çi yekî Ereb re Yasemin Turan. Ew keçek ew ji wê keçeke xet bi Yasemin Turan. Yek jî keçeke xwe din jî ew hî hemîle bûye. Ew ji ba wî çûye ew li ku hatiye Xwedê dane ew ew nizanin. Ema navê Şehnaz bûye ew miriye. Şehnaz miriye. û ew vê carê jî tê li Entabê dîza yekî Tirk re dizewice. Ji wî jî kurekî xet dibe Murat. Ew li Entabê ew her roj ew car cara ji min re telefon dike ez yani têkiliyê me bi hev re hene. Erê ew ji Entabê erê ew jî bitirse behsa ku behsa diya wî dikî Yusuf Mam Hesen diya me gelek kişan ma em nekişînî. Erê. Êla Eyşe Şan vê carê jî tê Îstenbulê. Li Îstenbulê dikeve nav plaqçiya plaqe plaqên ewka ew ê sêlik sêlika çêdikin. Erê ew yekî ew yekî Yahûdî dengê wê gelek baş ew dike. Al mişik û navê de erê ew wê tîne wê sêlika çêdike plaq plaqa çêdike. Erê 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 fehm kir. Saya saya Eyşe Şam da gelek dewlemend dibe. Yani Eyşe Şam xe dewlemend nabe ew dewlemend dibe. Êlê ew jî ew jî pişta xe wê ew dike ha dike. Eyşe Şam Îstanbulê dimîne. Eyşe Şam diçe ba gelek Kurdê Diyarbekirê navdar û axa û beg û gelek wana qîmet pê qîmetê pê Ew rê nabîne ji bo aboriya xwe, ekonomiya xwe gelek xirab bûye. Ew bang dike diçe Îstanbulê, ê Münihê. Lê ez a herim li Münihê Kurd hene, ez ew bikim. Ew diçe Münihê, li Münihê li Münihê jî derbasê Köln nekeve, dibin keve. Ew diçe li wê derê gelek Kurdê Anadoliyê hebûne. Kurdên me Anadoliyê hebûne. Û wana jî lê xwedî derdikevin têne ew ka wê têne konsera wê ew li ewkekê li bîrexana ve ya çikekê ew ew ka dibe kilama kistirê û ew heval ve min got wala em tu çûnî tu got me bi kêfekî me Eyşe Şan me godar dikir. Êla Eyşe Şan tim berê xwe berva welatê xwe bû. Yani derdê wê ne pere bû ne jî pûl bû. Derdê wê zimanê kurdî bû. Li ser zimanê kurdî stran gotin, li ser ew kê kilam gotin. Yani ew navê xwe çi yani kê me çi zêrekî altûnî bû bi suyê ew kê de bi suyê kurda de bû. Qes qîmet bû. Erê niha Kurdê Anadoliyê ew bi kurmancî deng dikin. Çima dizan? Her kes stranê Eyşe Şan guhdar dike. Ew strana ku jiyanekê te din ew kewan jiyana wan. Û wan hîn ew hîn bi ziman girekê bine. Na Kurdê Anadolî tu bikujî jî ew ê bi kurmancî dengê. Û gelek gelekî giredayî ew xene zimanê xene. Eyşe Şan li Almanya bi çend sala dimîne. Eyşe Şan ji nû ve tê tê Tirkiyê. Ji Tirkiyê derbasa Başûr dibe. Ew ê dawet dikin. Babe Salah, Tehsîn Taha û gelek hunermendê din wê vetixînî wê vetixînî têne ewkê têne ew li radyoyê Bexdayê ew dike strana strî û car cara tê li Hewlêrê li Duhokê li Derbeşta jî û konsera dide. Ew dibêje Kurdê Başûr jî gelek li min neheqî kirin. Yani ji wan jî bêzar bû. Ji bo wan jî li min neheqî kirin. Êrî ew hevalekî ji min re got ku ez li ez qamyon got ez ewka min heye qamyona min heye got ez ji ji ewkê derdiketime ji Diyarbekirê derdiketime. Ji Duhokê derdiketime got jinekê destê xiste min re helnayê. Got gotiye mere mere gotiye tu Kurd î min gotiye min gotiye erê gotiye tu min nas dikî. Na gotiye la gotiye plaqeta a Tirkiyê. Gotiye ez Eyşe Şan im Eyşe Şan. Ew mirova dibêje ez tirsîm. Ew vedigere ew ew ji başûr ew ji başûr vedigere Tirkiyê. Ê wexta ku ew vedigere Tirkiyê ew kavê ew mîta şey îstixbarata Tirkiyê eskeriyê qereqol û wê digirin didin bin çavan ne rojekê de her roje yani ta ew bikî ew li qereqol çi hebûyê çi tune bûyê wî destê xwe dirêjê kir. Mamoste ez niha bi îzna ve ez hine peyama bişîne bixwînim yanî Ew dibêje ji vir şinda ji vê pîveşona ji va heqeretana şinda ez nikarim kilamê bikim. Ew tê Îzmirê. Fermo. Bi tu niha wekî xwe bixwîne. Karîna Hosêyan helbestvana me êvara baş ji we re dibêje serkeftin ji bo we dixwaze Karîna Hosêyan. Ez nas dikim. Nas dikim de pir baş e. Omer Şiyabettîn kula Xwedê bikeve mala wan kesan mêjî zindar girt ku cudayî dikirin nav berê keç û kuran de. Rastî jî. Sedî Wusif, Meyana Xanim, ez te û mêvanê te silav dikim, spas dikim mamoste. Her bijî pêşkêşanê hêjî. Spas dikim Hesen Celîl. Silav û rêz mamoste can mamoste can serkeftin ji we re dixwazim. Omer Şiyabedîn dibêje Seyda Goyan spas dikim ji bo gotinê ve. Spas dikim silav û rêz ji we re dibêje mamoste Hesenê Elî Seyda Goyan ji we re dibêje spasiya ji we re dibêjim. Hinara Helbestvana me Meyana Delal Xwedê ji te razî be bo van bernameyê te taybetî her bijî. Spas dikim mamoste xulamê we me. Hacî Ataman mamoste Hesen Elî silav û rêz her bijî. Bibîzin çi gilî ji we re dibêjim dibêjin. Hozan Canbulut dem û gacê ve xweş geş ji bo kuçik pevaye yanî hinek fehm nakir hinekî gelê Kurd dem Ça a dem çaxê wê xweş û geş bi ji bo kuçik Dîsa jî na min fehm nakir. Bi rastî jî fehm nakir. Yanî nivîsê wê hinekî cuda ye. Gelê Kurd mirî hezin Şakiro û Eyşêşan bi xwedetî bo kul û derd derd û cin in. Seyda Goyan dibêje. Liyana Nadirî êvar baş xwişka meyana fêrbûna dîroka gelê me mezin pir balkêş e. Bi rastî jî saye Dîroka me pir besa dîroka xwe bizan ve gelek na me hêca wê peyamê xwend. Dîlbar mamê dive silav û rêz mamoste mamoste silav û rêzê xwe ji we re dîsa dibêjin. Kenan Emre meyan êvarê xêr bivî silav dikim spas dikim ji vera Kenan Emre. Hunermend rêzdarî birtinîm û rêzdar Hesenê Elî Elî Rajî ji ber Elî Rajî ji ber ked û emegê wî ji bo çêkirina gora Eyşîşanê rehmetê spasiya xwe pêşkêşî cenaba we dikim. Mala ve ava we. Bi rastî jî mala we ava mamoste her her bijîn. Mamoste Ayhan Demir spas mamoste Hesen Elî ji we re dibêje. Ewa jî dîsa jî helbestvana me bi navdar e. Navê vî zilamî erebî hatiye nivîsarê nizanim çi nivîse lê dîsa jî ji bo Idirê silav ji we re ji Iğdirê yanî ji we re silav tê. Yanî em dîsa ji we dibîzin mamoste. Mamoste hûn çi dîsa dikarin me re besa jiyana Eyşanê bikin ez zanim yanî bi rastî jî min dixwast îro tevî bernama me hunermendeke bi nav deng bibe navê Beytocan e mamoste Beytocan wî jî gelek dixwast erê wî jî gelek dixwast yanî Kasetê vî davîn mamoste Beytocan dinivîsî hazir dikir oranjî dikir hev baş nas dikirin û wî jî dixwast çend giliya besa Eşîşan bêje lê mixabin hinekî tenduristiya wî ne baş e îro hêvîdar im em ê bernameke yanî têr û tijî besa Beytocan mamoste Beytocan bikin û besa Eşîşan. Ew nexweş e. Gelek nexweş e. Hûn nas dikin Beytocan yanî Nas dikim ew jî li Stockholm e nas dikim ew jî nexweş e û dengê wî jî dengê wî jî dengekî pirî xweş e ew navê wî navê wî esasinde ne Beytocan e Beytullah ew ew kulama wekî ew distirê wekî Quranê distirê ew yekî ereb vê re gotiye navê te Beytocan ne Beytocan Ew ji wir da tê. Ya ew mirovekî. Rastî jî dengê wî pir baş e û wele merîkî yanî yanî bi hêza xwe wek arîstokrat e yanî gor nêrîna min gelekî giran e, aqil e, xwendî ye yanî merîkî pir aqil e. İnşallah yanî rojekê ve em ê bernamekî çêkin bi Beytocan ve yanî planê me sa heye mamoste ji razîbûna xwe daye û ez dixwazim çend pirsa behsa pirtûkên we bikim mamoste ez zan ve pirtûke çend pirtûkan Nihat tu zanî ji bo Eyşe Şan tu roja me tu meha tu tişta bêjî jî ew bi dawî nabe yani dîrokeke efsaneke Erê wexta ku ew ji bi başûr vedigere tabî ew êdin dengê xwe nake kulam milama nastirê dewlet dibêje eger tu strana bêjî em ê te bikujinî. Ew êdin strana nabêje demekê. He ew demekê strana nabêje ew rojekê bi xwe bi xwe dibêje eceba gelê me dibêje ez mirim çawa bûm dengê min hate birînê ew bi xwe wiha gelo ez mirim Kesê min bi bîr bîne. Ez ez ji wê re niha dibêjim xwişka Eyşe. Birêz Meya Meya te Meya Meyana Meyana Hesen îro bi bîranî û qedir qîmeteke giran da te. Û dengê te, avazê te li çar aliyê dinyayê belav kir. Em ji bo wê ji te re spas dikin. Erê xatûna şertê xe Temurê Xelîl û dibêje ji te re bêjim me tu ji bîr nekirî Eyşe Şan kovara Hîva şehrîvana Kurdî dengê zelal û dengê xezala Kurd. Erê bîranînin Sebrî Botanî ê ew jî ew tirba wê yê kevn e. Ew tirba xwe kevn e. Min dîtî û ew jî tirba xwe nû ye. Resmê vê sûretê vê tiştê vê lêxist. Erê piştî ke ez hatim tabi ez êdî ji welat derketim ez xeber hat gotin tirka ewkê wê şikemayî. Meseleyê wê şikemayî. Gora wê xira kirî. Min dîsa ji mezelcî re min pere şandin, min ew kir, min got herî û ja berê hîn baştir. Hîn ja berê baştir. Baştir bû. Hîn jî eyne. Hîn jî eyne wiha kir. Ji me re pirs tên niha ji peyama dipirsin dibêjin we Eyşe Şana Kurd nas dikir dîtibû qet? Na. We min re gotiye yanî ku rapê we baş nas dikir lema hûn ji xeber Min nas nakir. Hinekî vala vî yekî bikin. Kilamê wê de nas dikir. Wexta ki wexta ki ew karkirên ji Almanya tatin bi xer re kaset ewkê kaset û plaqê ewkê tînin. Plaqê Eyşe Şan tînan. Erê ji wir da ew bû. Gava ki min pir tesîr li ser min kir. Min bi malbata wê re tekîli dîna, min bi ewkê wê re dîna. Ew malbata xelkî yani bêkes mayê ji bo wê ew ki nebûye yani yani Kurditiya xwe veşêr kirine û ew neviyê Eyşe Şan e, ere kurê Eyşe Şan e, ere bûka Eyşe Şan e. Ew dewlet wekî ew diwîne wan zanî. Ew du ew du li ewkê du li Îstanbulê dawetek çêbû zave bi bûkê ve rengê sor li xwe kirin zave jî bûk jî herna birin aftin hepsê. Yani du du du. Du li Îstanbulê dawet çêtebû zave bi bûk va tiştê kincê sor zer li xwe kirin û polîsê hat zave jî bûk jî herna birin aftin hepsê. Li welatekî wiha dijî. Bê vevan re bêyî çi? Eyşe Şana Qerebûn, Ew tu çawa bi vê dewletê wiha re baş bikin? Erê, wexta ku dengê dengê Kurda tê û hema êrişa wan dikin. Hema ewka wan dikin. Erê, niha hiro çend in, hiro heşt in di her roj in rojnamevanê Kurd girtine. Avitin hepisê. Suçê xwe çi ye, derdê xwe çi ye tune. Kurd e, bes e. Erê. Anî ew jî jiyana Kurdên me îro ye em hinekî ji mijarê siyaset yanî dûr bisenin. Mamoste min ji we re gotibû em tenê çand û kultur yanî ev yanî têma vekin xeber din ji qala wî yekî bikin. Mamoste hûn dîsa çi dikarin besa Eyşan me re bêjin? Besa stranê wî hûn dibêjin dema yanî axirî yanî di berê mirina xwe ne vê stran nadigot. Ji bo çi yanî qedexe bû ji bo vî yekê? Ça ez him tirs bû. Lê min got ke ew qereqol wexta ku hatiyê sînora Tirkiyê ew ew girtine heşt roja niha roja li wê dane û destê xwe dirêjê namûsa wê kirine. Gotiye eger tu caka careke din jî kilama bistirî em ê te bikujin. Û ji bo wê ew demekê hatiyê di mal de sekinî lê dîza jî dîza jî ew da newestiyê. Erê ji bo wê ye yani belkî din ne ye ji dilê Eyşe Şan him bi Kurdî lê diket him bi Tirkî lê diket. Yani Erê ez zanim yanî wî demê îda gelek qedexe bû bi Kurdî strana jî bêje cilê Kurda jî xwe ke yanî îda jinên me cilê Kurda ser xwe nadikirin lê ew derdiket cilê Kurda ve stranê xwe digot yanî nedipirsî. Eger kaseteke Kurd li mala te were dînê, kaseteke Eyşe Şan li mala te were dînê, heşt sal ceza didin me. Yanî isa qedexe bû. Ha, vay o qas ki qedexe ye. Halan qedexe ye. Ez bi ter dibêjim du du bûke kes ki sur li xwe kiriyê hatî yew ku xwe. Polis hat qereqol ew helan bir. Ya ya çika mesela veya wayê bi Tirkî jî sirayê meze kirî ew ki neviyê yani têr newiyê eceba gotî kes Tirkî bi Kurdî tev hev bikin dewlet Sallana sallana meçezero Vê yîxemiş esbabê rê xilbeto vê Bîrê picîkî sterim xêra dêbo vê Yabancı degeylem pismamê te me De bêje bêje heyranê te me Heste deyêlêm nixweşê te me. Salana salana tu ji wê de tê Aşkın ateşiyle zalim dile min ketê Söz vermiştin çima açmadın ahi Yabancı deyele Pismanê te me Dibêje bêje heyranê te me. Bir gün geleceğim mala bavê te İsmini bilmem ki bidrim navê te Ey de öpeyim xelqa çavê te Dibêje bêje heyrana te me Hesta dêlêm aşiqê te me. Dengê we xweş. Bi rastî jî Kurdê me gişk stranbêjin dengê wan xweş e. Spas dikim. Zanî em bi derda bi kula mezin bûnî. Em li xerîbiyê mezin bûnî. Erê wexta dayikên me li ber ber tanûrê rûniştine kilam gotine. Wexta cil şuştine kilam gotine. Wexta çûne bêriyê kilam gotine. Ew mesela li aliyê me li aliyê me şîna şîna gelek kilama tistirîn. Ew yanî min li sala 1991 bû diya min rehmetî bû ez çûme Tirkiyê min ez çûm diya min rehmetî bûye min kaset min vîdeo kişand. Her kesekî tu got Allah Allah ya va laka nexweş e. Ya ew jî Fîlîp dikişîne. O pişt ra 10 sal derbas bûn min ew vîdeo kire ew jî kire YouTubeê. Bi Xwedê ve 100,000 însanî temaşe kir. Ew kesek ve min re gotî ya va dîn e çî ne? Ya ji min özra xwe xwest. Ya got me Yani ji bo vê yekê dibêjim yanî me jî nêrî vîdeoya ve min re lînk avît. Bi rastî jî gelekî bi şewit e lê em miletek in bi rastî jî gerandina jinên we wek gerandinê jinên me ser cenazê wek mîna hev e. Gelek yan nêrî hat ji ber re nivîsî jî kezaba mêrî parçe dibe. Yani Kurd ew kin yani bi êşin, bi derdin, bi kederin. Ew kin navê xeçiyê. Lê lê bemol, lê lê bemol, lê lê bemol. Ez hefsa dile xera taş nebikim, lê lê bemol. Ez hewsa dile xera mantokî bajarî bistînim li bejna te kim, lê bemol. Yani gelek xweş in. Ez jî hez dikim. Mamoste ji me re temaşevanê me re bêjim yanî mamoste yê çend pirtûkê xwe ji me re bişîne wek diyarî em ê parve kin. İnşallah. Ez niha pirtûkê xwe bikim min vaya li sala 1998 çêkir. Erê. 700 stran tê de heye. Ew Şivan Perver e. Erê erê. Ew Hekîmo ye. Ew Eyşe Şan e. Ew Mehmet Arif Cizravî ye. Ew Şivan Perver e. Erê min li sala 2000 jî min ew çêkir. Dengbêj stranên me, destan û folklora me min çêkir. Ew jî du cîld in. Wek ensiklopediyaya we çêkiriye, hazir kiriye. Ha rast e. Ew jî dengbêj û stranên me min fere kir. Di vir da 1100 stran dengbêj û biyografiya wan heye. Erê di vê da jî 1100 stran û dengbêj heye. Navê xwe çi? Hozê. Yani Hozê ew jî dengbêjê me ne, ew kê me ne. Ji te re bêjim. Çend pirtûk me çap kiriye mamoste? Min li Stockholm çap. Min ew li Tirkiye çap kirin. Min vana li Tirkiye çap kirin. Ama min qaçax çap kir. Erê ew romanek min nivîsandû li ser Kurdê Anadoliyê. Ew çawa ji Yezîdîtiyê derbasa İslamê bûne. Min te re got bû min mamostek nas dikir digot ez êvarî Êzîdî me. Ez sibê ew Misliman im. Erê ew jî min ji Swêdî Kurdî ji Kurd ji zarokê Kurda re zarokê Kurda re min çêkir. Ew jî min ji Leyla Güven ew ji bo ketibû greva birçîbûnê. Min du rojî min ew jî ji bo wê çêkir. Erê dest min de arşîveke pir mezin heye. Arşîveke ji 1400 rûpelî ji sala 1996an ve hetanî roja me îro kê ji bo Kurda gotî çi, kê negotî çi min ew kir. Min çima ew kir? Min çima ew arşîva çêkir? Li Bakur, li Başûr 40 salî, 50 salî şer çêbû. Lê di vî şerî de tu ewki çê newne, tu arşîv çê newne. Tu nefis nasandin. Tu tişt çê tu tişt tune yê. Ha min got demekî eger ki me tiştek wiha bikin sibê tu sibê 100 salên şiva zarokê me bi mir bên eferim te tiştekî baş kiriyê te ewkekî baş kiriyê. Zarokê me Kurdê me niha jî ji ber re eferim dibêjin niha jî ji ber re yanî spasiya xwe dibêjin bi rastî jî emekê ve pir mezin e keda ve pir mezin e ji bo dîroka Kurdan. Erê meyan tu karê baş dikî li ser Ehmed Qaye yekê çêke. Ehmed Qaye Kurdekî welatparêz bû, Kurdekî ji Kurda bû. Li ser Yilmaz Güney çêke, li ser Ehmed Qaye. Alîkariya we bi rastî jî yanî ez dixwazim bêjim mamoste ez yanî min xwe bi Rûsî xandiye û ha pir nêzîk nizanim bes rewşenbîrê me ez nikam yanî ra bikim bêjim gelekî baş zanim ez bi we re bereber bi temaşevanê me re bereber hînî jiyana wan dibim behsa wan hîn dibim dixwînim û ez yanî ji we re bi we re bereber ez bereberî ve hîn dibim zanim bes û bi alîkariya we tabî ez ê bi rastî jî yanî bixwazim dikarin ji te re jiyana Eyşe Şane yani wekî ew wekî rejîsor wekî çi bever çi dibêjin çê bikin ji te re bişînim tu wê yê ew bikî wê yê wekî fîlm rejî navê çi ew wê çi dibêjin ew dinivîsînin lê wexta tu ew ku çê dikî rejî dibêjin çi dibêjin senaryo dibêjin senaryo senaryo ez ji te re senaryoyekê çêkim ma 45 sayfa 15 20 sayfa yani Eyşe Şanê zewaca bavê wê ku çawa ji Erzurumê ji mala Hecî Begê hatiye Diyarbekirê çi kiriye tu inşallah tu sevgî ez çavê te maç dikim ji te re serkeftin dixwazim tu her tim di dilê min de wî her bijî meyan keça min a delal. Spas dikim mamoste Xwedê emrê dirêj ji we re bide. Her dem ez wesa beşik bibînim hûn bêne bernama me. Heta careke din ê xatirê ve li ser serê ser çayê me mamoste. Xatirê ve.